Li ser çiyayê Şingalê kar ji bo xweparastin ji werzê zivistanê tête kirin. Pêdivî kerestên zorên werzê zivistanê ne. Bi Xwedê av ji ber zivistanê em çêdikin û dibênî xelkê me û miletê me belengaz e û va zivistanî hat û berf zehf li vê derê tê zivistanê cemed zehf tê û em karê zivistanê dikin me vî harîkariya miletê me bête kirin çadira bidenê û me divî de'ma miletê me bikin û harîkariyê jê re bikin û çaya Şingarê ji berî de li vê derê nêzînga 2000 eyle maye heta niha pere nedane van rizîl û belengaza mise'eda wan nekirina dirav. Bi dirêjahiya werzê zivistanê pila germatiyê li çiyayê Şingalê nizim dibît. Xelk jî bû mawê çar mehan e. Çaverêyî dezgeh û rêkxirawên navxweyî û biyanî ne ke harîkariya pê rabigehînin lê bi gotina wan çi harîkarî negehiştine. Vexwendên me re nehatine mirin vî cayînê de û çadirên me re dibên û gazên me re dibê û textûrên me re dibê. Ev in muhim in me re. Em nikarin çine minteqa şemalî biherikên me bi xwedê nuha ez ez reîs esayîrê min ez bîrim dînarekî ne min dînarek makû mala me de nîne. Ev dewlet kin îdara me bi xwarin û vexwarinê bikin bi silaha bikin bela bî cahşîn me vekin heyateke me nemaye em êxsîr bûn erz û eyalê me li ber lingên xelkê çû. Çayê Şingalê jiyan tê de berdewam e. Lewra pêdivî her harîkariyekê ne bi taybetî jî bo werzê zivistanê. Vê demê talîmê dibînin xizmetê dikê min. Harîkariya rêxrawê di nêvdewletî yan êdî kêm bûne weko berê ser îşan yan guhdan nîne. Nêzîk weqt gaza spî ya meheta Sinûnê dê dabeşkirin ser xelkê Sinûnê ev jî Wekû mizgîniyek bo wan ku zaniban gaza spî înşallah berî werzê zivistanê berî sermayê ê. Xêzanên li ser çiyayê Şingalê dijîn, hejmareka zor a zarûya digel hene, pêdivî piraniya xizmetgozariye ne, çunkî nedahatekê rastewxo yan nerastewxo li bal wan nîne. Werzê zivistanê dubare li serê çiyayê Şingalê dest pê kir. Ew ê ku vêre hilbijartî tê de bijîn, qet li benda wê çendê nebûn, hinda wextê wa dirêj bîtin. Lê herhal ev e halê wan e û pêdivî xizmetguzariyan e. Karwan Elî Rûdaw, Navenda Çiyayê Şingal.